Gelê miletê Êzidî, gelê mal û komelê Êzidiya. Evro ez dayîkekim ez ji alê pkk ez tehdîd kirime. Ez guh nadime tehdîda. Ez ji tehdîda mêsir im. Tehdîd DAIŞ jî min tehdîd dikirin. DAIŞ jî digota me heke zarokê Êzidiya girtiban digotin em ê em ê zarokê we ser şêkin. Ev tehdîdkirin şuxlê dehşan e. Evro çayê Şingarê fermana serê me ye û fermana berdewam e û em ji fermana xelas nebûne. Ne hema ez bêjim DAIŞ hat û çû. DAIŞ herî ser serê me ye. Wextê zarokên me bibin û em telba zarokên xwe bikin û me tehdîd bikin. Bi seda zarokên Êzidiya birine û zarokên Êzidiya winda kirine. Û zarokên Êzidiya pêşî dayikê wan û pêşî babê wan pêşî birakê wan nekirine. Bi deha dayika ruhê xwe ji dest daye zarokên wan ji ber winda kirine û ji kurba zarokên xwe ve ruhê ê xwe dane.